Belê li dor vê mijarê, mijara pesendkirina budceya giştî ya Iraqê û karvedan û layanên wê yên siyasî me mêvanek heye jê Dihokê ye û jî berêz Xalid Ehmed çavdêrê siyasî. Berêz Xalid tu destpêkê bi xêr hatî. Eger em seyrî her du civîna bikin ya dihî û ya pêr ya taybet ya dihî gelek karvedan û nakokî û ya kîro dirêj bû. Biryara îro civîneka dî demjimêr pêncê êvarî bihête encamdan. Boçûn û pêşbîniyê te bo vê civînê her di heman sînaryo bitin yan jî sînaryoyekî tir bitin? Mixabin hindek layen û kesatiyê siyasî li Iraqê dirust bûyne. Wekû fobiya Herêma Kurdistanê bû dirust bûye. Her tiştekî di çarçovê hindê de seh dikenê ka çawa dê di zerara Herêma Kurdistanê de bîtin. Êdî kar û pêngava pênava wê yekê tavêjin. Eva vê dumahiyê çêbî di gengeşa budca Iraqê de ku hemî xelkê Iraqê çaverê ye û rewşeke pêtivî diketin hemî giyanekê berpirsyarane û bi şêweyekî yeksan û dadwerane serederî li gel vî babetî bikin, ewa di berjewenda bala xelkî de bîtin wê bigirine ber. Hemî hêdaya rexekî hatîne dê çawa astenga û kêşa bo Herêma Kurdistanê çêkin. Jêderê vê fobiya henê jî ji wê têtin ku ew pêşkeftin û avedanî û paqijî û ciwanî û aramiya li Herêma Kurdistanê de hey, heqet wan siyasiya ji tûşî şermizariyê diketin. Demê cudahiyê xelk hewlatî ji naverast û başûrê Iraqê têt Herêma Kurdistanê dibînîtin, sererayî wan asteng û berbestêt ku bo Herêma Kurdistanê hatîne dirustkirin ji hemî rûyekî ve. Herêma Kurdistanê cudahiyeka mezin dirust kiriye di navbera xwe û deverên diyê di Iraqê de. Ev ca hewlê wan pênava hindê ne ka dê çawa Herêma Kurdistanê li vî rewşa tê de dijîtin biguhirine ve û Herêma Kurdistanê milkeç bike. Dîtina min bername bernameya hikûmet ser hatiye avakirin û destûrek heye binaxeyek e perleman û perlemanter giring e pê ve girêdayî bin û binaxê helwîstê wan bîtin. Ne her kesekî li gor mîzacê xwe û têgehiştina xwe û berjewenda xwe aniya hizba xwe reftarê û serederiyê biketin. Dîtina min ew rewşa ku hikûmeta nî dewleta Mihemed Şîya Sûdanî ser hatiye avakirin, rewşeka xirab bûye. Xelkê Iraqê ev çaverê ye û fişarek zor li ser hemî layenên siyasî heye. Baş e, herî dor dîtina te Ew layenên serekî yên ku û piştbîniya te hikûmet ava kak kirî. Xalid. Civîna ev riya demjimêr 5 dê ya bi asan bitin yan geleka bi zehmet bitin. Taybet yên girêdayî wan madeyên Herêma Kurdistanê û taybet ya madda 14. Barim sanahî nabîtin. Bername û ecendayê siyasî yê mixabinî dibêjin yê navxweyî û yê derekî jî hene. Divên astenga û kêşa bo Herêma Kurdistanê û Hevlêrê dirêz bikin. Lê di heman dem de me bawerî bi hevpeymanê xwe heye û ew arasteya ku kabînaniya hikûmeta Sûdanî ser hatiye avakirin. Armanca wan e jî ku îstîqrar hebîtin û tevayî peyda bibîtin û Iraq berev qonaxeka dîtir ve biçîtin, qonaxa avedanî û aramî û bedelvekirina ew rewşa xirab a xelkê Iraqê di salanê çûyî de bi şêwekî serekî li naverast û başûrê Iraqê de êdî ne bi budce û Parê zebelahê Iraqê bi derdê caran biçîtin ku bê ku xelkek mifay lê bînîtin hemî bihête dizîn û hederdan û bê ku rengvedan li ser erdî hebîtin. Dîtina min arasteka nîye evrûke Iraq tê de û hikûmeta Sûdanî jî heta niha niyetê wê di baş in û ew hev hêzên serekî yê ku hikûmet pêk înay divêtin Ev budce bo qonaxa dahatî bikevîte di xizmeta xelkê Iraqê de bo hindê ew layen xwe jî mifay lê bibînin. Me dît hilbijartinê çûyî rewşa geleka ji wan layena rewşek xirab bî û xelkekî tolê di xwe lê vekirin û ev dîtina min eger heman boçûn û siyaset û îdara caran berdewam bin cada Iraqê tehemila vê çenda hinê naketin. Lewma Dîtina min biryara dumahiyê dê berpirsarane serederî li gel. Vê çendê hête kirin we peywendiya Herêma Kurdistanê û Bexda zor giring e ku li ser binaxekê yeksan û dîriş kêşa û hevrikî û nakokiya bo qonaxa dahatî de bihête avakirin. Baş. Lewma ew hewlên û pêkholên û hindek layena ku mixabinî bêjîm yê navxweyî jî bîne beşekê ji vê çenda henê bo destveînana hindek Wekî dibêjin qazancê hizbî an yê kesî bo razîkirina hindeka ji xwe ev rûket hazir in misawimê li ser maf û çarenivîsê xelkê Kurdistanê bikin. Baş e mamosta. Berêz Xalid tu digel me bimîne da em bizanîn dawî pêşhatin yên vê civîna ev rû ku ya Parlemana Iraqê. Tu digel me bimîne em ê çîna Bexdayê def Hevkarê me Şivan Cebarî. Me careke dî vegeyne studyoyê, her wisa jî û mêvanê me jê Dihokê Birêz Xalid Smaîl, çavdêrê siyasî. Destpêkê yanî bibûre bo gîrûbûnê kak Xalid, şerekê siyasî û şerekê destûrî û şerekê yasayî û pîlangîrî jî li Bexdad hête encamdan. Kodengiya layanên siyasî yên Kurdistanî yên Kurdî di vî şerî de çenda giring e ji bo destînana wan mafên yên Kurdistanê û xelkê Kurdistanê dê vî proje yasayê de ya budceyê. Guman tê de nîne, êkrêziya layenên siyasiyê Kurdistanê zor giring e û erk e jî li ser wan layena ku ê girtî bin. Çunke em zanîn kanê xelkê Kurdistanê çend sitem lê hatiye kirin mawê çend salê çûyî di hej 2014 were ku hikûmeta navendî wekû çekek budce bi kar înaye û hemî derfetek bi kar înayne bo hindê fişarê li ser xelkê Herêma Kurdistanê çêken. Lê mixabin em bînîn ku hindek laynên siyasiyê di Kurdî çûyne di nav hindek ecindayê siyasî ku hîç peywendî bi berjewenda xelkê Kurdistanê ve nîne û ev berî nûke jî ev pêngavê di wan hatîne sizadan ji layê xelkê Kurdistanê ve û ev dîtina min dahatî ji da dê kevne di bin heman meqesa xelkê Kurdistanê de ku li ser wan reftar û hewl û pêkolêt wan bo bertengkirina qewarê Herêma Kurdistanê û înana fişara siyasî ji Bexda bo çareserkirina kêşên navxweyê navxweya Herêma Kurdistanê. Hindek layanê dî ketîne bin barê mizayedê de ku wekû van rojê çûyî de gelek bangeşa hindê dikir ku 10 sedê ji mûçe paşkewt di budcê de zamin kirîne. Rastî jî ev e şêwandin û serda xapandina xelkê Kurdistanê bûye. Çunke hîç rengekî pare texsîs nekirîne di budcê de bo Herêma Kurdistanê ku pê 10 sedê ji paşkeftê mûça zêde biketin. Lijna malî diviya bi sapênîtin ser hikûmeta Herêma Kurdistanê ku ji wan parê ku têne terxankirin bo Herêma Kurdistanê ku her bo mûça ne û her bo proje û xizmetguzariya ne ji wana bibirîtin bidete paşkewtî ku ev hîç rewşa jîn û jiyara xelkê Kurdistanê û fermanbera naguherîtin. Çunke heman pare çi bo mûçeyê biçîtin yan bo proja biçîtin. Yanî lewma bi dîtina min layanê Kurdistanî fere xwe ji van mizayedata û ji van hewlê tenê dîr bêxin. Sê salê dahatî li pêşiya Herêma Kurdistanê qazanca hemî layanekî de ye ku cada cada Kurdistanê razî bikin û kar bikin bo hindê berjewenda xelkî bihête parastinê di vî proje budceyê de. Baş. Lewma bi dîtina min eva niha li Bexda çêdibî ne li astê berpirsaretiya Herêma Kurdistanê û xelkê wê ye ku hejî hindê ne helwîstê hindek layena bi rengekî dîtir bîtin û pitir xwe de bigirin û berjewendê di xwe de bigirin. Kêşê di xwe yê di nav xwe yî nekene emrazek ku pê li Bexda muadelatê siyasî pê dirist bikin û li ser hisaba xelkî hind biçin hindek layenên ku rasta û xwe dijayetiya Herêma Kurdistanê dikin pê razî bikin bo hindê terefdarê kêşê twayê di nav xwe yî bi arastekî dabîtin ne bi arastekî dîtin. Belê. Baş e. Birêz Xalid, em ê wisa hezir bikin ku budce, proje budce hate pesendkirin taybet jî ew madeya girêdayî Herêma Kurdistanê, madeya 14 û dî berjewenda Herêma Kurdistanê. Zemanat çi ne ku ev projeye an bite yasa ya budceyî cêbecê bite di rojên bihên de, di paşê rojê de? Her ji 2005 were di damezrandina û pesendkirina destûrê Iraqê çendîn ezmûnin hene ku pêgîrî pê nahête kirin. Çi zemanat hene ku careke dî ku ev ya madeyên henê bêne pêgîrkirin û her wisa jî ku cêbecê bikirin. Bi rastî hikmet cêbecêkirinê de ne, ne teşrî'kirinê de ne. Gelek salê çûyî de budce di berjewenda xelkê Kurdistanê de derbas bûye lê wek ku pêtivî nehatiye cêbecêkirin. Dîsan vê carê jî heman sînaryoyî warid e ku eger di berjewenda xelkî jî de derbas bibîtin bi vî şêweyê serederîkirina hêz û layenên siyasî yê di Kurdistanê ku Dibîte emrazek yan rêxweşkirinek yan derfetek bo hindek layenên dîtir fişarê bikin ku nehête cêbecêkirin. Lê bi dîtina min wekî min destpêkê jî gotî ku Iraq berev qonaxeka taze ye. Ev rûke fakterê dewlî li ser razvekirina arasta xelkê Iraqê yê karîger e. Dîsan Karîgeriya cadê li ser hêz û layenên siyasî û hikûmetê de jî yê bi hêz e bo hindê hikûmet qonaxeka nîtir dest pê biketin û êdî ew hedra parey ku berî nuket hate kirin bê ku xelk mifadar bîtin bihête bikarînan rewşa xelkê Iraqê di van sê salê di pêşiya me de pê bihête baştir kirin û bi dîtina min niyetê di avakirina hikûmeta Nî jî û karnama hikûmetê jî de niyetê wan baş in bo hindê ku qonaxeka cuda dest pê bikene ve. Dîtina min eger vê carê derbas bibît omêd zor in ku rengvedaneka geleka baş ser rewşa jiyana xelkê Iraqê hemiyê şiwana jî ya xelkê Kurdistanê dirust biketin. Baş e. Pisyara min a dawiyê mamoste û hêvî dikem bi kurtî yanî. Hinde israra van layanên taybet yên Şîî ser madeya 14 û birga heft û ku birîna budceya Herêma Kurdistanê fîhal ku nakokî dirust bû an jî xîlafek di navbeyna Herêma Kurdistanê de û Bexdayê de ku budce bête rawestandin û israra heman layanan ku Mihemed Şîa Sûdanî ku berbijêrê Hevpeymaniya Îdara Dewletê ye ku ew serokatiya wê lijnê neketin di navbera Herêma Kurdistanê û Bexdayê de eger fîhal yanî nakokiyek çêbû. Ev îsrara henê hende van layanên şîî ser van vê vê xalê tu çawa dibînî? Hindek layen hene dişê nêçîrê di ava şêlî de bikin. Eger yasa û destûr û Rêkeftin binaxe bîtin, ew neşin wekî pêtivî, wekî wan divêtin, wekî bo çîteserî kar bikin. Armanc ji wan layena çêkirina van astenga û kêşa de bo Herêma Kurdistanê bo têkdana peywendiya Herêma Kurdistanê û Bexda ye. An baştir bêjin hikûmeta herêmê û hikûmeta Mihemed Şîa Sûdanî de ye. Çêkirina astenga ev dibîte wekî navên darekî têxine tayra pêşketinê û guherînê û pêşdaçûnê li Iraqê de û îdarekirinê de û ev dibîte harîkarek ku rêl hedra parey û dizîna parey ya ku ev layenê tenê gelek mifay lê dibînin û kar ser dikin. Lewma wan nevêtin peywendî baş bibin, ewan nevêtin yasa û distûr serwer bibin, ewan nevêt hêzên êmnahiyê di Iraqê rolê xwe ra bibin. Ewan daîmen kar ser hindê dikin ku muesesatê şer'î lawaz bikin û êmnahiyê têk bidin û peywendiyên navbera leyz û layenên siyasî têk bidin. Bo hindê ew bişên xwe bisepînin bi hêza çekî li ser muesesat û xelkê Iraqê û Dirêjiyê bi siyaseta xwe ya berî nûke bidin dizîna pare û serwet û semanê Iraqê û xelkê Iraqê bêxine li bin rikêfa tirs û kuştara ku çendîn salê çûyî de xwîneka zor li Iraqê rêştiye. Eger jî hemî ev layene ne yê ku divên bi wê çendê armanca hindek ecinda, encindayê taîfî û siyasiyê dervey herêma dervey Iraqê cêbecê bikin. Siyasî tu digel me bû jiyê Duhokê gelek gelek memnûn spas bo van pêzanîna û amadebûna te.